Gelo Tirkiye derbarê girokê de wê dozê veke. Hûn ê bêjin ev pirs şûku derket. Em pêşî li vîdeoyê mêzekin. GROK'la ilgili paylaşımlarla alakalı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir soruşturma başlatmış bulunuyor. Di vîdeoyê de Wezîrê Edaletê yê Tirkiye Yılmaz Tunç dibêje bi girokê re eleqedar ser dozgeriya komarê ya Tirkiyeyê lêpirsîndayê dest pê kirin. Bifikirin derbarê girokê de yanî hişê çêkirî de lêpirsînekî heye. Di kîja astî de ye, wê ber bi kuva here, wê veguhere dozê yan na meseleyekî din e. Hişê çêkirî êdî dinyayê digire bin destê xwe. Hişê çêkirî êdî müdaxaleyê gelekî tiştî dike. Gelek tiştên şaş û neşaşî tevlî hev dike. Carna rastiyê nîşan te dide, carna zî şaşiyan. Lê Tirkiye jî lêpirsînekî wisa hatiye dest pê kirin, em ji vîdeoyê vê yekê fêm dikin. Girok bi taybetî di X'ê de gelekî bi bandor e. Hema kî çi belav bike, binî de tu bêjî girok di vî wayî de tu çi difikirî, cî de bersiva te dide. Cî de ji agahiyên heyî tiştan berhev dike û nîşanê te dide. Gelek caran ew agahiyê ku hatiye belavkirin nayê erêkirin. Girok dibêje tiştek wisa li piyaseyê tune ye, yan jî min tiştek wisa nedît. Hişê çêkirî tiştekî ecêb e. Ji roja ku girok derketiye, bi taybetî netewperestên Tirk gelekî aciz in. Çima? Yek li ser Kurdan, yek li ser welatê Kurdan dema tiştek dipirse, girok vê dîrokê dibe bi hezaran salan. Û ji wan deran agahiyan tîne û nîşan dide. Li ser zimanê Kurdî tu tiştek dipirsî, hema cî de bersivê dide te. Ev yek ji bo netewperestên Tirk ne tiştekî xweş e. Ew bi xwe jî dij derdikevin. Henan emniyet jî etîket dikir digot derbarê girokê de lêpirsîn vebin. Li dinyayê derbarê girokê de hê tiştek wisa tune ye. Li Tirkiyê wezaret dibêje em ê zagonên nû saz bikin. Ew zagon wê çawa bin em hê nizanin. Li Tirkiyê zagonên li ser çapemenî hene. Ew zagon zorê li çapemeniyê û li endamên çapemeniyê dike. Dema zagonek wisa derkeve yê ku girokê bikar tînin wê ew jî rastî van zehmetiyan bên yan na em hê nizanin. Em tenê vê gotina wezîr dizanin û paşê em ê bi hev re bibînin. Lê bizanibin ku girok li dinyayê gelek tê bikaranîn, hişê çêkirî li dinyayê gelek tê bikaranîn û wê hê gelek bê bikaranîn jî. Em Kurd jî gerek bizanibin ji vê feyde bigirin.